Merheba ji we re xwişk û birayên delal pêkeniya me îro li ser menfaetê. Divê li gundekî yekê pir dewlemend hebû mir. Jin û zarê wî, eqrebayî, birî wî yanî kesê nêzikî wî hebûn. Ser cenazeyê wî de digiriyan. Yekî gundî hebû tu eleqekî wî û wî dewlemendî tevî hevdu tune bû jî. Pir ecêb digiriya nava çavê xwe dixist, xwe li erdê dixist, xwe lê serê xwe ve dikir, digiriya, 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 digiriya. Yekî jê re got heyra merivê te nine, bavê te nine, birayê te nine, xal nine, ap nine, xezûr nine. Yanî çi eleqekî te û wî mêrkî tevî hevdu heye ku tu ewqasa digirî? Ê got ji xwe ev digirîm ku çima eleqeyekî me tevî hevdu tune. Ji bo tunebûna eleqeyê re digirîm, ji bo mirina wî na. Mêrê kemir miriyê xwesta apê min ba, bavê min ba tiştek min ba. Ji ber tiştek min nine loma ez digirîm.